Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa feqîriyê bikin, behsa zengîniyê bikin û behsa tirsa Xweda bikin, behsa îmtîhanê bikin. Em çiqas ji Xweda ditirsin û behsa dînî Îslamê bikin ka gureva me dînî Îslamê tenê li mêj e, rojî ye, gurevê me çi ne? Em kî behsa wan tiştan bikin. Tê rîwayetkirin ku di zemanekî pir berê de zilamekî hebûye yekî pir zengîn bûye û li dora wî qormayê wî hebûne, xulamê wî em bêjin yek muhafizê wî wî însanê kêfekî muezem kiriye li gora wê çaxê. Ê tabî feqîr jî hebûne, belengaz jî hebûne. Îca vî însanî mervekî tefecî bûye, daîma pera bi faîzê daye xelkê. Bi faîzê daye xelkê û perê xwe bi awayî zêde kiriye. Ku xelkê em bêjin wextê perê wan hatiye û neqediyaye, hatine balê gotine wela wa qewlê me hat û pere neqediyaye, hinkî dijî faîzê avêtiye serê gotiye me se mehekî dinê bidin, du mehê dinê bidin wesayî de. Eca însanê ku perê vî însanî zemanê wî hatiye û nedane, ev ya ji mihafizê xwe re em bêjin ji hevalê xwe re, zalimê hevalê xwe re wesayî re, eskerê xwe re gotiye herin mala wî tarûmar bikin, çi di malê de hebe bînin. Weka ku îro ku cana îcra diçe hinkî mala teşge radike, televîzyon radike, avê sobê radike, her tiştî radike mesela. Wisa kirine. Îca di wê wextê de pîrekî hebîye di wan nêza de zilamê wê dimire. Zilamê wê dimire ê tabî hinek em bêjin erzaq maye hinek belkî köşe de pere merê wan filanê wan mabe vêya pê îdare dike ji xwe re îdare dike. Di hepsê biyê wê hene piçûk in. Ê tabî di wî zemanî de pîrekê ku zilamê wan mirine jî Hinkî xebata wan zehmet bûye, xelkê bi çavkî xerab li wan nêrtiye, zemanekî nexweş bûye ew zeman, tirsiye ku re ji xwe re bişxule, wê xel namûsayê bi xerabî binêrin wesayîre pîreka bi namûsî bûye jî. Feqet hinkî zeman dikeve arê erzaq kêm dibe, erzaqê ku li malê ye zilamê çê şixuliye, emele şixuliye êvarê aniye wesayîre. Ev ya difikire dibe wela va erzaq çû ber qadnandinê ez ça bikim kesî yardim mardim kî nayne. Özellik ezan hatin ber sobê min ber sobê vê vîdeo çêkir ez ê paşê bêjim çima hikmetê vê sobê çiye mesela hanî ku zivistana ana. Ev ê jinkê zane wisa qazaxa çêke gora çêke tişmiştê wisa zane çêke difikire dibe wele en ya baş ew e ez ji xwe re van tişta çêkim û bifiroşim bi îdara xwe bikim. Îja ji bûna ji bûna ku van tişta jî çêke jê re şîşik lazim in, jê re benik lazim in wesayîre sermayekî jê re lazim e, perekî jê re lazim e, pere jî baxnotek li malê tune ye. Û kes ji hinek dixwaze ji merivê xwe nas dostê xwe kes nadê ke. Yanî hinek belkî tine be nadinê kê hinek ji belkî dibin de ka ji xwe pirê bidinê çû. Wê ji kur bîne mesela. Welhasil rebenê erzaqê wê ji ber qedandinê pir ber xwe jî nake ber sebiyê xwe dikeve dayike mesela. Ji derva tê malê dinêre diheb însan xeber didin dengê wan her du însanan tê vê jinikê dibên wela filankes wa heye û pera bi dide xelkê û bi faîz û wesaîre filan bêvan. Jinik tê malê difikire dibêje em jê bixwazim jê nexwazim jê bixwazim jê nexwazim. Wela dibêje herim jê bixwazim. Belkî hinkê pera bide min ez bînim ji xwe re ez bînim ji xwe re tayika bikirim wan tişta bikirim qazaxa çêkim bifiroşim perî wî ji bin bikim. Diçe. Diçe ew zilam ku jorda dinêre wa ew pîrek hat. Ê şeytan e, şeytanê naletî ye. Qe ê dora wî jêr dibin wela vê jinikê zilamê va îşte du mehe filan e miriye û pîreka dûl e, kesî wê tune ye. Mêrik xerabî dixe dilê xwe, ew zilamê zengîn. Jinik li derî dixe mêrik ew zalim tê derî vedike. Dibê te xêr e, dibê wela ez hatime tinkî pere bidî min. Bi deynê xwe bidî min. Bibihîze tu faîz didî xelkê. Bi faîz na hinkî bi deynê xwe bide min û bi sozê Xwedê ez ê zemankî nêz da ez ê perekê te bînim. Di heb sebiyê min hene wellahî ez ji bo xwe jî pir ewk nakim ji bo sebiyê xwe ez ji te dixwazim. Mala xwe yê feqîriyê bişewitê. Zilam dawa xerabiyê jinkê dike. Dibê ez ê pera bidim te feqet tu pîrekeka pir xweşik î û ez zilamê wî ji tune ez te re xerabiyê bikim ez ê perê ku tu bixwazî ez ê bidim te jinik wehjîn jê diçe. Ya dibê tu bi çi awayî digirî dibê tu bi çi awayî vê teklîfê li me dikî yanî û vedigere tê. Vedigere tê sê roj dijî eger bibine çi xwarin marin mabe çi dike dipijîne filan ew zarokê xwe dixwin êdî êdî hema mabe xwarina wê qediyaye. Êvarê dikeve nav ciya sebiyê wê razê sebiyê xwe wiha dinêre dinêre dibe wê sibê ve şeveq sebiyê min ji xew rabin ew bêjin dayê em birçî ne tiştek nemaye. Min ji çend însanan jî xwest nedan min. Vî zalimê hanê ez ana herim li ser dawa xerabiyê min bike. Ez herim ez neçim ez herim ez neçim ez herim ez neçim. Dibe şeveq sebiyê radibin dibe dayê em birçî ne. Tiştek malê de tune ku ku sebiyê xwe re bipijîne bide wan. Tiştek tune. Radibe destê xwe bilind dike ji Rebbê xwe re dibe ya Rebbî eva tu zanî wellahî ez mecbûr im. Min ji gelek însanan xwest nedan min. Wellahî ez ji vî gunahê jî pir ditirsim. Û ez ji te jî pir ditirsim û ji roja hesab û kîtab jî pir ditirsim. Ya Rebbî ez ê herim bavî zilamî Ez ê wê xerabiyê pê re bikim, birankî pera bide min sebiyê min ji birçîna nemirin. Û ez soz didim ya Rebî tu vê nexile min efû kî careka din îndî di heyata xwe de ez tiştekî wiha nakim. Ez mecbûr im. Diçe. Diçe ji wî halê derketiye ketiye halekî dinê. Ketiye halekî dinê. Ew zilam di nira hat feqet rengê wê degiş bûye ketiye halekî dinê tê derî lê vedike jinik weka şiva nava avê dilerize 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 û rengê wê degiş bûye û digirî. Dibê va ez hatime ka tu çi dikî ez hatime. Ew zalim ji wê jinkê dipirse dibê çi bûye çima tu wiha dikî dibê wellahî dibê ez ji Xweda ditirsim dibê. Ez dibê ji Xweda ditirsim min hê vî gunahî nekiriye ez hesabî wî gunahî dikim ku ez ê roja mehşerê çawa wî gunahî hesabî bidim Rebbê xwe. Ku wiha dibê ê gava Xweda Teala hîdayet bide însanekî dide berê meriv bide ber başiyê dide ev zilam tê îmanê. Ya dibê dibê hewqa sal e ez zilmê dikim merivekî zilmdar im. Û dibê min ti carî hesabê roja mehşerê nekiriye hesabê Xweda nekiriye dibê. Min li gelek însana xistiye malê wan tarûmar kiriye dibê. Min gelek însana perîşan kiriye di riya min bi da top avêtine min pere fayîz daye wan û fayîzê min avête ser avête ser çi hebîye min ji wan sendiye. Yaw te hê gunakî nekiriye tu hesabî wî dikî ez ê çawa hesabê vîya nekim min mêrik jî îdî parî tirsa xwe de jêr çê dibe dibê çiqa pere ji te lazim e bêje jinik dibe wela ew lazim e û dibê a ji te diçe pere tîne dibê a ji te van pera û xira te axêrê be ez wê xerabiyê jî bi te nakim. Û mêrik tê malê ji xwe re tobe dike, destê xwe bilind dike bi saeta ji Rebê xwe re tobe dike, dibê ya Rebî belkî hîdayeta min jî vê jinkê be dibê tu min efû bikî dibê. Di sê roj dikeve arê. Serê şeveqê dinêrin ku vî zilamî ji mala xwe dernayê, diçin dinêrin ku way miriye. Miriye û li ser derî wî jî ku her kes bivîne yazîkê hatiye yazkirinê ku Xwedayê Teala vî însanî efû kiriye. Tê rêwayetkirinê ku Xwedayê Teala ew çax ji pêxemberê wê çaxê re gotiye, ser derî wî yaz kin bira xel bizan be ve îbret mesela. Xwedayê Teala wî efû kir, ew jinik bû sebeb. Îca gelî temaşevana zivistana ana. Ava soba me pêxistiye, el ber sobê me. Însanê bajara jî li ber doxalgazê ne, ber qilîma ne. Wellahî bajarê ku em tê de ne însan heye soba tune, êzing tune texêkê. Sol tine têxe piyê xwe, piyê sebiyê xwe, cil tine li xwe ke, li sebiyê xwe ke, xwarin tine ye. Pir malê feqîra hene gelî mislimana, gelî temaşewana. Dînê Îslamê tenê li mêj û rojî û çûna hecê û çûna umrê nîne. Zekat ji bo çi ye? Ji bo aha meriv bide feqîra. Sedeqe ji bo çi ye? Meriv bide belengaza. Em serê xwe bilind kin, bigerin li mehela xwe, li merivê xwe bigerin ka îhtiyaca kî bi çi heye. Belkî Xwedayê Teala me bide xatirê wî çar qurişî me efû bike. Em jinikê ji bîr nekin, em mêrikê zalim ji bîr nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.